Di çepera rûmetê de stran stran meşiyan hembêza azadiyê. Rûken, peyvşîrîn, bîrbir. Li kêleka mirinê jiyan xemilandin li ser dewsên heqîqetê. Her sihar şiyar bûn berî her newalê. Her êvar berî her stêrkê şîn û her bihar berî her kulîlkê jîn. Ji xwe re kirin evîn zimanê dayikek karxezalê. Bi baskê tivîlkekê di qûntara çiyan de nivîsîn qedera miletekê. Çavtêr, mêranî, canfedayî. Rûyê dîrokê veguherandin bi rûnayî li ber siya zinarekê. Ji rojê re rêheval bûn. Bi şevê re du şervanên partîzan. Di vê romana bêdawî de bo mirovahiyê Altun Riza bûn û helbest bûn wekî Elî Heyder Qaytan û helbest bûn wekî Elî Heyder Qaytan.